Afyona Gelan, Afyona Kurdan. Beşe yek. Rexisina PKK ji roja ku ketiye di başûrê Kurdistanê da titiş nemaye ku bi serê vî parçeya Kurdistanê neanîbe. Ev nexweşiya gemariya ku ji Bakur ve hatî bi qasî dewletên dagirker zirar li Kurdan xistiye. Kurdên başûr rexmê bexreşiya xwe neçar maye zêdebarî sermil ragirtina zora dagirkeran zora PKK jî li ser milê xwe ragire. Pêgeha darka mazî cinayetên PKK-yên li dijî gelê başûrê Kurdistanê ji sala 2017 heya roja me ya îro bi belge û doküment kom kirine. Em ê di vî înfografiyê de bêxin berçavan ji bo ku gelê başûr rûyê rast yê vê rêxistinê nas bike. Kanê ew bi tu awayî bi terzê Daişê û grupên mafyayî sivîlan qetil dike. Keç û zaroyan li pêş çavên dayîk û bavên wan dişewitîne. Keçan li ser rêyên dibistanê direbîne û bi dehan cinayetên din yên wehşiyên ku ev rêxistin navê berxwedanê lê dike. Em ê wan cinayetan yek bi yek behs bikin. Pişra hûn biryarê bidin. Gelo ev berxwedane wekî PKK dibêje an jî derdekî giran e berbûyê canê Kurdistanê. Cinayetên sala 2021 yek şewitandina bi saxiya hemulatiyekê li binarê Qendîlê. Curê cinayetê kuştin. Dem çardey heyva yek sala 2021 cih dola balayan. Li çardey meha yek ya îsal 2021 hemulatiyê bi navê Mustafa Şefî Wesanî ku bi Mustafa Wesanî tên naskirin û yek jî kesayetiyên dola balayan ew endamê komîta navçeya qesrê ya PKK ye. Li nava erebeya xwe da şewitî tê dîtin. Mustafa di temenê 6 saliyê de bû. Malbat gumana qetilkirina wî ji PKK dike. Ji ber ku li êvara heman rojê berpirsê asayişa PKK'yê bi navê Tayland li bazgeha asayişa gundê Wesan ev kes rawestan dibû û jê re gotibû û çekdarekî û hinek jî mazotê li gel xwe bibin çiyayê Şêx Nasir. Rêxistina PKK ev bûyera wehşî ku kesek bi saxî were şewitandin li binarê çiyayê Qendîlê li dola balayan encam dabû. Du, gevxwarin û bizorbirina erebeya hemulatiyekî. Curê tewanê, gevxwarin û zorî. Dem 24 heyva du sala 2021. Cih gundê Xankê yek girêdayê Kanîmasê. Li roja 24 meha Sibata sala 2021 du çekdarên PKK li navçeya Kanîmasê bi ser mala hemulatiyê bi navê Mihemed Husên da girtin. Wan jê xwest ew bi erebeya xwe cesedê gerîlayekê ku di êrişa hewayî ya Tirkiyê da li dewrûbera gundê Xankê hatibû qetilkirin bibin navçeya Miska. Lêberê Mihemed razî nabe wî karî encam bide. Pişra çekdarên PKK gep li xwarin û baş ku minaqeşe li navbera wan da çêbûy çekdaran erebeya wî bi zorî jestand. Sê rêgirîkirin li wezîfedarên fermangeha elektrîkê bo çareserkirina elektrîka gundan. Curê tewanê rêgirtin li wezîfedarên hikûmetê. Dem çarî heyva du sala 2021. Cih gundê Jolê yek girêdayê Çemankê. Li roja 2 Subata îsal tîmekî wezîfedarên fermangeha elektrîkê ji bo çareserkirina elektrîkê gundên Jolê, Hîzankê û Bêlmendê ber bi navçeya Çemankê birêk ketin. Lêbelê ev ji hêla çekdarên PKK ve hatin tehdîtkirin û çekdaran nehişt ew derbasî wan gundan bibin û karê xwe encam bidin. Çekdarên PKK bi motorsikletan bi dûwa ketin û jê re gotin ku nabe piyên we carek din bikeve vê navçeyê. Çar tenêtekirina rêya giştiya gundan. Curê cinayetê, teror û tenêtekirina rêkan. Dem yekî heyvasê sala 2021. Cih gundê Tirwaniş girêdayê Kanîmasê. Çekdarên PKK li yekî meha adara îsal 2021 du gulleyên RPG û pirî tenêtekirî bûn û xistibûne di nava boriyekê Asînî da li ser rêya serekê ya gundê Tirwaniş danabû. Pişra hêzên pêşmerge û ewlehiyên yên başûrê Kurdistanê karîn vê hewla çepal ya PKK ji nav bibin. 5. Revandina du sivîlan bi hênceta ajanbûnê. Curê cinayetê revandin. Dem çarî yekî 2021. Cih gundê Bokrîskan li binarê Qendîlê. Baş ku li roja 16 çiliya paşîn ya sala 2020 rêxistina PKK du hemulatiyên sivîl bi navên Qehreman Abdullah Sofî Mîne û Tuwana Hecî Sofî Mîne ji gundê Bokrîskan yek binarê Qendîlê revandin. Li roja çarî meha kanûna duyemîn ya sala 2021 çekdarên PKK ketin nava gund û şêniyên gund li mizgeftê kom kirin û jê re gotin ku ev her du hemulatiyên ku wan revandine sîxurî kiriye. Çekdarên PKK ji şêniyên gund re got ku ew ê dampêdanên wan bela bikin. Lê ya rast PKK ev kare wekî tehdît ji bo şêniyên gund encam daye û hêjiyan çaranûsa wan revandiyan nediyare. 6. Gevxwarin bi kuştinê li şêniyên gundê kêste. Curê cinayetê, gevxwarin bi kuştinê. Dem 31 heyva yek sala 2021
cih gundê kêste girêdayê Kanîmasê. Du çekdarên PKK biriya tünelek li navçeya Gamexelê ku dikeve roşilatê gundê kêste yê ser bi Kanîmasê çûne ber deriyê mala hamolatiyê bi navê Zekî Kêsteyî ku kadroyê komîta Kanîmasê yê PDK ye. Çekdarên PKK ev kadroyê PDK û şêniyên gund bi kuştinê tehdît kirin. Bi hênceta wê yekê ku wan elektrîk ji tünela PKK xwed kiriye. PKK jî şêniyên gundê kêste re gotin ku ew ê hinek ji şêniyan qetil bikin. Hev revandina sê hamolatiyên duhokî. Cüre cinayeti, revandin û tehdîtkirin. Dem 29 sala 2021 cih berwarî bala Sînorê Kanîmasê. Li roja 29 kanûna duyemîn ya sala 2021 çekdarên PKK sê hamolatiyên parêzgeha Duhokê bi navê Barzanî Umer Mihemed ji gundê Orê, Heval Abdullah Ehmed ji gundê Orê û Armanc Ziyad Mihemed ji gundê Tilêrê ku bi mabesta geriyanê çûbûn navçeya berwarî bala desteser kirin. Çekdarên PKK ev sê hamolatî li gel xwe birin û paş ku wêneyên wan girtin, mobayîlên wan jê standin û ew tehdît kirin. Heşt, girtina rêkên giştî li hamolatîyan û birina erebeyên wan. Cûrê tawanê, zorî û dizîna erebeyan. Dem 21 sala 2021 cih riya serekeya Çiyayê Sada li Sînorê navçeya bicêl. Li roja 21 kanûna duyemîn ya 2021 nêzî 12 çekdarên rêxistina PKK hatine ser riya serekeya Çiyayê Sada ku dikeve Sînorê bajorlikê bicêl û rê li wan hemolatiyan girt yên ku dixwastin biçin seyranê li navçeyên berfîn. Wan çekdarên PKK ji hemolatiyan xwest ku erebeyên xwe teslîm bikin û ji bo ku hinek karên xwe bê encam bidin. Lêbelê tu yekî ji wan hemolatiyan razî nabe erebeya xwe bi çekdarên PKK bide. Loma çekdaran nehişt ku yek ji wan derbazî çiya bibe û hemî vegerandin bicêlê. Neh kolana tünelê di nava gundan da birîndarbûna sê şêniyan. Cûrê cinayetê tevgera PKK di nava gundan de. Dem 22 sala 2021 cih gundê giriyê girêdayî Çemankê. Çekdarên PKK li nêzî gundê giriyê girêdayî navçeya Çemankê tünelek kolabû. Ev tünel bû sedem ku li roja 22 meha kanûna duyemîn ya sala 2021 balafirên Tirkiyeyê gundên navborî bordoman bikin û ev êrîş bû sedema birîndar ketina sê şêniyan. Hem wex zirar bi 4 erebeyan ket û yên şêniyên gundê girê bûn. Hêjayî gotinêye PKK wan cinayetên ku li Başûrê Kurdistanê encam dide ji bo xwe bi berxwedan û lehengî hesab dike. Berxwedana ku PKK qala wê dike ew lehengî ye ya ku rêxistin li ser serê gelê Belengazê Başûr diyar dike. Di beşa duyemîn da em ê bahs li 15 cinayetên dingên rêxistina PKK yên sala 2020 bikin. Li benda mebin.